Belê temaşevan hêja ji bo ronahî xistineke bêhter li ser ew binpêkirinên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li ser destê grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin di derheqê sivîlên Efrînê xelkê resenê Efrînê de niha di rêya Skype ve çalakvana Kurd Aras Elo li gel min e. Xanim Aras dembaş bi nerîna te ji ber çi heta niha aramî li Efrînê berbelav nebûye û ew çekdarên yên grûpên ser ku li Efrînê dimînin grûpên çekdar ji ber çi di van binpêkirina de berdewam in û rişd in li ser berdewamiya van binpêkirinan? Dem baş, dem baş. Belê kerem ka. Îro îro em dibînin li Efrînê wek kurmanc wek kurmancê Efrînê dibên em ji ber şirkê miletê me çûye ber pirkê. Yanê îro dema kesin desthilat demanî rêveberiya hêrimikê dikin û ew tên avêtin bi xwedê mixabin yanê ew zû zû ew zû zû narin û ew dest jê bernadin yanê heyanî bingeha we gî hilneweşînin û tevî jî giş bi hevdu ra yanê li di sirriyetê da di şevê da bi hev ra muttefiq in ji bo doza Kurda ji bo binkirina Kurda li Efrînê û li hemî dereva. Ji ber vê ji ber vê yekê em dibînin îro Efrîn tevî bûye hepsik mezin û miletê me tê da ye tê tê xistine va zîndanê va hepsê giş li serê wan civîne milet nikarê rakevê Li mala xwe milet nikarê here kar û barê xwe, milet nikarê dengê biaxivê, milet nikarê yanî karekî bibînê û tevî hev yeka jî astengîkê çêdikê ji bo hemiya û metirsînekê çêdikê ji bo vegera kesên gimane li derve û venegerîne hêrimê. Baş e xanim Araz ji ber çi ew deselatdariya ku ne Efrînê deselatdar dike Rêgiriyê li wan grûpa nake ango wan grûpa glopa kesk em bijin dewexder ji wê deselatdariyê wergirtiye û dest bi va karan dike? Erê, ez dibêjim belkî yanê balgehek heye di navbera wan de û muttefiq in ser wana hemû. Ana îro Tirkiye dewletek wek dibêjin Dargîr e ji Efrînê re, mabeste ew milet biparizê, ew kultura wan, adeta wan, zimanê wan, civaka wan hemû tiştî. Lê mixabin em dibînin îro dewleta Tirkiyê pêş çavê xwe hemû tişta dibînê û tevî civaka navdewletî jî hemû tişta dibînê, kuştinê jî û lêdanê jî û diziyê jî û talankirinê jî û hemanî den nakê û dest li wan nadê. Ji ber vê yekê em digihînin encamekê, ji ber Tirkiye jî bi wan re wek dibêjin muttefiq e ev tişta bibe û gotina wan dema hatine gotine em ê miletê Kurd azad kin, em ji bo bes Partiya Karkerê Kurdistanê hatine pkk, ew derew e, ew derewa dikin ji bo Kurda hemiya hatine. Îro li Efrînê Pkk nema, belkî kesin hene di wan de hene bes bi dizî dizî karê xwe dikin lê hema li ser erdê eşkere tine ne. Ma çima îro Tirkiyê ev kesê tên kuştin? Îro Ehmed Misto, bavê Aslan, me zanî ewa kesekî leşkerê azad bû û piştgiriya Kurda dikir û ji ber Kurda ve diaxavî, îro hat kuştin di bin destê şevê de û kes xwe berpirsiyar nabînê. Û tevî rasteqîna kuştina wî jî bin ax bû tev wî. Fe îro em dibînin Tirkiye berpirsiyar e û pirkê berpirsiyar e û ew lazim e tedexulê bike û wek dibêjin va tiştine va bingehkirina biskinînê ji ber miletê me jî baweriya xwe bi me were dema em dibên vegerin karibin vegerin. Yanî wilo dibînin venagerin venagerin dibînin eman tine demana tine ne. Tên kuştin, tên talankirin, tiştê wan tên dizîn, dikevin hepsa. Ma miletê çawa vegerê? Ev jî xwesteka hemya ye, xwesteka pkk ye, xwesteka Şêx Alî ye, xwesteka kesên terorist e, xwesteka Tirkiyê ye, xwesteka hemya ye. Yanî bi nerîna te ango wateya gotina te ku hemû alî hewla wê çende din ku demografyaya Efrînê biguharin. Baş e, ew derbiderên ku rêgirî li we tê kirin ku newerne Efrînê, çi zanyarî dev te hene li ser rewşa wan, di çi rewşê de jiyan dikin, alîkariya wan tê kirin yan ne, bi awayekî giştî xanim Aras? Bi Xwedê mixabin alîkariya wan tê kirin, mê hemanî kesên li ser erdê kar jî dikin, Tevî ew jî lawaz in û ew jî belengaz in, nikarin xwestin îmkaniyatê di xwe kêm in. Û tevî vê jî milet metirsînek cem wan çêbûye, ew rixbeta nemayî ew jî vegerin. Tev dibînin alem tê kuştin, xelk tê bin dikevin hepsa, tiştê wan talan dibin, ew jî venagerin û tevî ew jî nêlin vegerin. Ana wek dibên biryar standine wê basa hûn in, kesê me li wî dê hene, em bi wan re diaxivin, dibê wê me dibasa kin bibin Reqê, bajarê Reqê. Wan nahêlin vegerin Efrînê. Dema li venegerin Efrînê, Texyirat demografî tilqaîyen çêdibe, ne bi hacet e dema xanî boş bin, ma wê normal bê dema kesên xerîb werin tê de rûnin di wa xanî de. Wê wan bibin reqê û nêlin vegerin Efrînê. Û îro em dibînin tiştê gelekî gelekî wek dibên hesen kiriye ev tişta, ma çi manî pkk ji Minbicê ma biryar stand wê bi rengekî aştînî wê derkevê Bê gi xera bikê, çima li Efrînê wena kir, çima binyana Efrînê gî hilweşand, çima miletê wî da ber kuştinê, çima hêrim gî da ber talan kirinê, yanê ev gî muxetet bîjêr û ev gî muttefiq in û gîş derewa dikin, hema bes li ser îlamê her kes dixwaze xwe tebrîa bikê. Belê. Baş e xanim Aras, te got ku Tirkiye berpirsyar e di dabînkirina ewlehî û aramiyê li tevayiya bajar û gundên Efrînê. Baş e, bi nerîna te ew encûmenên sivîl yên ku hatine damezrandin û hilbijartin ji bo birêvebirina Efrînê û cibicikirina karê wê. Ji ber çi ew dengê xelkê Efrînê nagihêne aliyên peywendîdar ji aliyê Tirkiyê ve û wa gazina nagihêne wan da ku çareyek bê dîtin. Bi Xwedê em jî em dibên ew jî ew jî îxtiyaratê Tirkiyê ne ew jî yanê nikarin qanda ji tiştê pêk anin dikin tiştê xedemî dikin ema tiştê meztir biryar gîş dest Tirkiyê dane heyanî kesên ji wan jî tên girtin kesê di encûmana li şiyê diwinî wek dibêjin sarokê rêveberê encûmana a Cindirês a şiyê a Şêx Hedîdê hat girtin Yanê ew jî nikarin rolekê bilîzin ji ber wek dibên xetin hene xetin sor in ji wan re nikarin zêdetir kar bikin û gavê xwe zêdetirî wil û ba bin. Belê. Baş e gotina te ango bi nerîna te çare çi ye ta ku ev rewşa niha ku Efrîn jê dinalênê û werê çareserkirin? Bi nirîna min dibê em wek dibin xwepêşandinekê li Efrînê ji berî ya giş dest bidin yek kal û pîr û zarok bê tirs. Yanî ana her rojekê deh cara dimirin bila carekê me ra bimirê û tevî êd kesê di Ewropa jî û ê li Kurdistanê jî û ê li Tirkiyê jî lazim e xwepêşandin gelek çêbibin û bi hezara derkevin kolana û dengê xwe bilind bikin Ji ber sekinandina va va întîhakatê çêdibin bi heqê miletê me û ji bo vegerandina aramiyê ji gelê me re. Gelek spas ji bo çalakvana Kurd Aras Elo ku di rêya Skype ve li gela min bû.